Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min li pêşberî we ne. Xweda hez ke di dersa me ya tefsîrê de em ê îro dest bi sûrekî nû bikin. Sûrê ku îro em ê dest bi tefsîra wê bikin sûrê Murselat e. Ev sûrê han sûrekî mekkî ye yanî li Mekkê nazil bûye û 50 ayet e. Di rêza Quranê de sûrê 77 ye, bes di rêza nuzûlê de sûrê 33 ye. Ev sûrê han fasla wê nakê elîf, bê, tê, rê, eyn, lam, mîm û nûn e. Yanî çi ye mana fasilayê? Tê malûm e di şi'ra de di dawiya em bêjin rêzê de di meyzênê cumlê de yanî dawiya wanekê weke hev e. Em bêjin bi eynî herfê xilas dibe xelaseka wênekê. Îca ji ber ku Qur'ana pîroz em jê re haş em nabêjin şi'r, îdî ewan em bêjin kelîme û herfê di dawiya wan ewka de, cumla de, rêza de em dibêjin fasla. Ev sûrê han sûrê Murselat e. Ji ber çi ev nav lê hatiye kirin? Ji ber ku di ayeta yekem de ev kelîma han peyvika Murselat derbas dibe. Ji vî sûrê re hatiye gotin sûrê urf jî. Dîsa ev kelîma hanekî wel murselatî urfen. Ev peyvika urfê jî ji ber ku di ayeta yekem de derbas bûye, ji bo vê yekê bi vî navê jî hatiye navdayîn. Ev sûrê hanekî derheqê vê de Abdullahê kurê Mesûd wiha rîwayet kiriye, gotiye Beynema nehnu ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fî gârin bimînen. Gotiye rojekî em cem pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam em tevî wî bûn û em di şikeftekî de li Mînayê em di şikeftekî de bûn, îd nezele aleyhi vel murselatî. Ev sûrê Murselat ji pêxember aleyhissalatu vesselam re nazil bû ve innehu leyetluha. Piştre wînakê ev sûrê ha xwend leeteleqaha min fîhî. Gotiye min ev nakê ji devê wînakê min ji ber kir yanî ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Ev sûrê hanekê behsa çi bike wê ji me re? Ev sûrê hanekê exleb behsa axretê, behsa mirinê û ji te re bêjim piştî mirinê, saxbûna piştî mirinê û hebûna qiyamet û axretê behsa wê dike. Û dîsa evan ewan însanê ku qiyamet û axretê ê ku îqrar dikin, qebûl dikin, ê ku înkar dikin. Yanî çi ecêb serê wan de tê, yanî însanê ku îqrar dikin çi li benda wa sekiniye, ew ê çi bibînin, leqayî çi werin û însanê ku înkar dikin ew ê leqayî çi werin, ev sûrê hanekê behsa wan dike. Di destpêka sûrê de, sûre, vî sûrê han de Rabbê alemê bi sondê dest pê dike, bi herfê qesemê. Malûm e di zimanê erebî de hinek herf hene bi van tên qesemkirin. Her wekî em di zimanê xwe de jî em bi kar tînin, em bêjin bi kurdî jî ku em bêjine wellahî, bîllahî, tellahî. Evan her sê herfê serê lefzê Allah de, lefzetullah de ji van re tê gotin herfê qesemê. Ew waw, ew bê, ew tê mana ku ez qesem dikim. Dema ku te gote wellahî mana wê bi wê wawê tu dibêjî ez qesem dikim bi Xwedê. Îdî dema ku Rabbê Alemê digote wel murselatî yani Rabbê Alemê li vir de bi murselatê son dixwe. Ew waw tê mana qesemê. Îdî Rabbê Alemê di vî sûrê han de behsa qiyametê dike son dixwe, behsa sûrê dike ku ew ê bedena însana ku piştî ku kete binê erdê riziya careke dî ew ê çawa sax bibe. Û ewan însanê ku em bêjin berê mirine çawa sax bibin, Rabbê Alemê behsa wan kê dike. Dibêje her wekî di ayeta kerîme de ku em ê bibînin jî, Rabbê Alemê dibêje Estaizu billah innema tu'adûne lewaqi'. Dibêje ew mayê ku ji we re hatiye we'd kirin, Rabbê Alemê we'd kiriye ji we re, misoger, muheqeq ew ê pêk were. Îdî malûm e di van her heft ayetê serî de ku Rabbê Alemê qesem kir bi van tiştê ku Rabbê Alem her behsa hinek tişta dike, bi wan qesem dike. Rabbê Alemê dibêje yanî ewan gumanê ku hatiye ji pêxemberê me aleyhisselatu vesselam hatiye dayîn derheqê roja qiyametê de muheqeq ew ê pêk werin û Rabbê Alemê dibêje muheqeq ew roja qiyametê ew ê pêk were û ev nekê jî ji Rabbê Alemê re ne zehmet e, hêsan e. Û Rabbê Alemê di vê de jî ji me re hebûna qiyametê, axretê ji me re îspat dike. Heyata însana bêfeyde ye, vala ye, pûç e. Çima jî? Ji ber ku em bêjin ev qas, em bêjin emelê ku em qenc em dikin, van emelê baş, em bêjin eger em bizanibin ku Rabbê Alemê haşa tiştekî nade me, heyata me tev vala derbas dibe. Dîsa evan însanê zalim ku zilmê dikin, weke van îro van siyonistî xûnmij ku ev qas zilmê dikin, eger ku em bizanibin ku Rabbê Alemê ew ê heyfa, întîqama, tola van mezlûma ji van zalima nestîne, ji te re bêjim yanî ev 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 em bêjin zilma wan ew ê ji wan re kar bimîne, yanî ev heyata dinyayê ew ê li însana bibe zîndan. Îdî elhamdulillah Em dibêjin eger ku Rabbê Alemê li vê dinyayê bi destê hinek Mislimana heyf û tola van mezlûman nehêlîne, misoger li roja qiyametê ew ê bi zehftir, bi pirtir ji vanekê hilîne, ev nekê jî teskîn e, sukûneteke ji bo însanê mu'minê bawermend. Îdî malûm e di vî sûrê han de Piştî qesemê Rebbê Alemê behsa wan tiştê ku roja qiyamet ew ê çêbibin ku em bêjin yanî te malum e roja qiyametê tiştine mezin çêdibin her wekî evan stêrkê li asîmane ne şewqa wa diçe û ji te re bêjim asîman şeq dibe û ev ev çiyayê hanekî wisa li hewayê wisa weke weke pembû weke hiriyê Çawa ku em bêjin wisa li hewa ne, yani ew qas ya têr ev qas van van çiyayê zexm ku ew qas em bêjin bi heybet in, weke pembû dibin roja qiyametê. Rabbê Alem behsa wanekê dike û dibêje misoger ew ê qiyamet ew ê pêk were. Dîsa Rabbê Alemê roja qiyametê di vî sûreyan de bêjin me re behs bike. Malûm e Rabbê Alemê gelek em bêjin ayeta de Van însanê însanê bêbawer, van însanê zalim, van însanê ku Xwedê nas nakin, Rebbê Alemê wan di ezab dayîn, êdî malûm e belkî tê zanîn gelo evan însana belkî haya wan ji vî tiştê hatine bû. Îca Rebbê Alemê di gelek ayetê Quranê de her wekî gotiye, roja qiyametê ewan pêxembera tîne cem van însanê hanekê, Rebbê Alemê dipirse dibêje we ji van însanan re we got we negot? Yanî Rebbê Alemê wan bi şahidet şahidebûnê ev pêxemberê hanekê li ser wa didin ku evan însanê hanekê ew wezîfa ku Rebbê Alemê daye wanekê pêk anîne. Wê hingê ewan însanê ku haşa dibêjin haya me jê tune bû, me nizanîbû, derewê wanekê derdikevine meydanê. Û dîsa roja qiyametê Yanî ewan însanê ku em bêjin kafir in û ji te re bêjin bêbawer in, roja qiyametê Rebbê Alemê ewan însanê ku bi vî şeklî ew ê çi ecêb were serê wan kê. Ji te re bêjim ku Rebbê Alemê dibêje, Estaizu billah, Li eyyi yewmin uccilet, li yewmil fasli we ma edrake ma yewmul fasl. Yanî ew roja roj ji bo kîjan rojê yanî qas dihatine bi paş vexistin? Ji bo roja ji hev veqetandinê, roja qiyametê. Ha wê rojê Rebbê Alemê wê her tiştî ji hevdu veqetîne. Yanî wê rojê kesek nikare em bêjin yanî tiştekî înkar bike. Wê her tişt wê rojê derkeve meydanê. Û çima jî Rebbê Alemê ewan însanê ku berê helak kirine. Têrî beriya me malûm e gelek qewm hatine. Weke têrî Rebbê Alemê dibêje Elem tere keyfe fe'ale rabbuke bi'ad îreme zâtil îmad elletî lem yuxleq mithluhâ fîl bilad ve semûde ellezîne câbû sexre bil wad. Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de behsa gelek qewma dike ku wan çawa helak kiriye. Îca Rabbê Alemin di vî sûrê han de jî behsa wa ji me re dike. Dibê Elem nuhliku l-ewwelîn thumme nutbi'uhumul axerîn kezalike nef'alu bil mucrimîn. Dibêje ewan însanê ku berê em bêjin înkar kiribû ma qey me wa helak nekir. He dibêje em ê ê ku pey de em ê wan jî bi vî şekil em ê wan helak bikin her wekî. Yanî çawa ku li dinyayê me ev însanê han helak kirin li ber çavê we xebera we ji we re hat. Her wiha em ê van însanê ku li pey wan diçin riya we dişopînin em bêjin û ji te bêjin bi baweriyê wek bêbaweriyê weke wan ekê ne em ê wan jî em ê em bêjin helak bikin em ê wan ekê em ê bidine ezabdayînê. Îdî Rebbê Alemê piştî vê nakê jî, piştî vê ez ji te re bêjim yanî behsa roja qiyametê van însanên mujrim dike, Rebbê Alemê behsa hebûna însan dike. Di vê sûrê han de di ayeta bîsta heta 24 a ew ê behsa vê ji me re bike. Rebbê Alemê got însan ji çawa ji damlek av xuliqandiye û dîsa Rebbê Alem bala me dikişîne got dûrî huzûra we bêedebî neyê got însan dema di zikê diya xwe de ye neh meha di wî ciyê got jê re hatî weke xanîkî weke malekî jê re wî ciyê zexm wî ciyê em bêjin saxlem got çawa em bêjin wî wî zarokê di xwe de digire û malûm e di nava wê avê de û ji te re bêjim Ne xwarinek ne ew Rebbê Alemê neh meha di wê zara ku di wir de digire. Yani Rebbê Alemê bala me dikişîne bal vê ve ji damlek av ew zarok çawa şê dibe di wî cî de çawa em bêjin dijî. Yani jiyana wênekê çawa ye Rebbê Alemê mînaka wê ji me re tîne. Yani mînakeke balkêş e Rebbê Alemê bê çawa hûn ê vê bidarawîn yanî. Yani ev ev meseleke muhîm e. Dîsa Rebbê Alemê Di vir de piştî vê nakê Rebbê Alemê behsa behsa em bêjin ser ser rûyê erdê dike ji wir diçe em bêjin erdê kam bêjin di sûrekî ev qas kin de Rebbê Alemê behsa gelek tişta dike. Tê di ayeta kerîme heye dibêje eger behr tev bibine hibra qelemê û temamê darê darê dinya bibine pênûs bibine qelem dîsa jî nikarin gotinê Rebbê te xilas nabin. Di vî sûreyan de Rebbê Alem behsa gelek tişta dike ji me re. Dîsa di vî sûreyan de Rebbê Alemê behsa ewan însanê ku em bêjin li ser rûyê erdê însanê sax, însanê zindî ku li ser xwe radigere û yên mirî Rebbê Alemê di vê dinya han de em bêjin yanî aniye cem hevdu di vir de em bêjin em bêjin wan însanê mirî di vir de veşarte însanê zindî jî ser vê erda hanekê ye û behsa wan çiyayê bi heşmet dike wan çiyayê û zexm û qewîn û van van avê ku Rebbê Alemê ji me re ji binê erdê derdixe wê wê ava şîrîn Rebbê Alemê ew ava aveke şêrîn ku xweş daye însana behsa wê dike yanî Ê ku ev daye we Rebbê we ye, hûn çiqas hûn nankor in behsa wan ew ê ji me re bike di vî sûrê han de. Piştî vanekê Rebbê alemê piştî ku însan ji te re bêjim yanî dimre û Rebbê alemê careke dî wan sax dike, ewan însanê ku em bêjin yanî însanê bêbawer in, însanê kafir roja qiyametê halê wan bi me dezanîn. Û Rebbê Alem bi Intaliqû îlâ zillin zî selâsi şu'ab lâ zalîlin we lâ yugnî minel leheb innehâ termî bi şererin kel qesr ke'ennehu cîmaretun sufr. Dibêje Rebbê Alem behsa wê roja qiyametê. Tenî malûm e sî li dinyayê dema ku li însana germ dibe, însan diçe bin siya darekî. Bin siya xanîkî, avayîkî ji bo xatirê hinekî wisa em bêjin yanî hînik bibe. Îcar roja qiyametê jî dibê sîn hene sîne sêçiqil in. Zî selasî şuab. Dibêje ew sî dibê însana em bêjin hênik nakin. Ji te re bêjim serê nabe 33 wan goy hênik bike. Yan jî wê ji wê alav û pêtiya wê dojehê wê cehennemê wê biparêze. Yani tiştekî wiha tune ye. Yani te herê ku dirê ye her wekî yani Rebbê alemê yani dibêje ew siya ku hûn bixwazin ku hûn ê xwe xwe te dihêne ew sî li wir tune ye. Rebbê alem dibêje Dibêje çirîskê çîkên wî agirî ewqas mezin in weke avahiyên em bêjin avahiyan diavêje ew çîk. Weke wan em bêjin devehê zer in. Yani. O qas mesela em bêjin mezin in çîkê wî agirî. Malûm e Rebbê alemê ewan însanê ku di wî zemanî de ji bo xatirê bi wa bide zanîn da ku em bêjin ezab çi ye, Rebbê alemê bi zimanê wan bi wa re xeber de di van ayetê han de van mînakê hanekê dide. Îdî malûm e tirî carna Dinyayê jî ku însan carna wisa tirî carna wekî belkî we bihîstiye ku bûyereke mezin dibe em bêjin zimanê însana hew digere. Îcar roja qiyametê jî dibêje yewme la yentiqûn we la yu'zenu lehum feya'tezirûn nikarin xeber jî bidin û îzna wan jî nayê dayîn ku em bêjin mazeretê xwe beyan bikin. Ew ê behsa wê ji me Rebbê alemê bike. Û Rebbê alemê roja qiyametê ewan însanê ku berê û însanê em bêjin vî zeman ew dibêje wew ê ber em ê tevveka em ê bîne cem hevdû. Ji te re bêjim Rebbê alemê behsa wê roja qiyametê bike. Dibêje eger ku tiştekî wiha hûn karin em bêjin yanî tiştekî bikin xeweteke we heye bînin meydanê û nikarin tiştekî jî bikin her wekî bêje. Rebbê alemê behsa van Ew ê ji me re bike. Dîsa Rebbê Alemê ewan însanê mutteqî ku hefza xwe ji heramiyê dikin, ji te re bêjin emrê Xwedê pêk tînin, em bêjin ewan însanê cennetî Rebbê Alemê ewan xelatê ku ji wan re amade kiriye, kar kiriye behsa wan dike. Û dîsa Rebbê Alemê di vî sûrê han de ewan însanê ku Ji te re bêjim mucrim in, gunehkar in. Rebbê Alemê ji we re ew ê bêje, Kulû we temette'û qelîlen fe innekum mucrîmûn. Dibê bixwin lê hinekî jê em bêjin zewq bistînin, ji ber ku hûn hûn însanê mucrim in, gunehkar in. Ha Rebbê Alemê behsa wan însanê mucrim ew ê ji me re bike. Û di paşî de jî Rebbê Alemê ewan însanê ku em bêjin dibêje, Ve îzâ qîle lehum irke'û lâ yerke'ûn. Dibêje ewan însanê ku em bêjin yanî roja qiyametê dibêje ewan însanê ku hatiye hîdayetkirin bal dawetê ve û em bêjin berê xwe zîvirandine behsa wan ew ê ji me re bike. Ha got dema ku em bêjin hatine dawetkirin bal rukû'ê ve û rukû'ê nakin. Ha Rebbê Alem bi vî şeklî bi ayeta dawî jî Vî sûreyan xilas dike, Fe bi eyyi hedîsin ba'dehu yu'minûn. Bi piştî vê nakê îdî hûn ê baweriyê bi kîjan xeberê hûn ê bînin, bi vî şeklî ev sûreyê hanekê xilas dibe. Îdî malûm e ev sûreyê han ji me re behsa qiyametê dike, di destpêkê de jî her wekî me got Rebbê alemê sond dixwe bi hinek çişta. Malûm e di Qur'ana Kerîm de Di gelek çiya de Rebbê Alemê sond dixwe. Malûm e her wekî me me berê jî me gotibû, dema ku Rebbê Alemê sond dixwe ya Rebbê Alemê wê tiştê ku pê sond dixwe muhîmiya wê bi me dide fehmkirin. Yan jî cewaba qesemê heye, Rebbê Alemê sond dixwe, sond dixwe, Peyre ew ê tiştekî bêje, behsa wê ji me re dike ji ber vê sond dixwe. Di dinyayê de em jî dema ku em sond dixwin, dema ku em bêjin wellahî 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 em ji kê re wisa em sond bixwin, însanek ku me guhdar dike dibê gelo ka ev ê çi bêje ev qas sond xwar. Ji Rebbê Aleme di serê sûre de bi gelek tişta sond dixwe, tiştek ji me re dibêje, bala me dikişîne bal wê ve înşallah dema ku me dest bi tefsîra vê sûreyê hanekê kir em ê em ê ji we re vê bibêjin. Îdî malûm e di Qur'ana Kerîm de Rebbê Alemê carna bi çişna son dixwe, mesela bi tavê son dixwe, bi heyvê son dixwe, bi stêrka son dixwe, bi asîmana, em bêjin bi hejîrê, bi zeytûna û carna jî bi hinek sifeta, bi hinek wesfa Rebbê Alemê son dixwe weke wel adiyatî, weke wel nazîatî, gelek tiştê bi vî şekil hinek wesfa, hinek sifata ku Rebbê Alemê son dixwe. Mesela bi wanê ku em bêjin bi dijwarî dikişînin. Her weke wan nazîatî, mesela xerq in, bi wan ên ku bi hêsanî distînin, nazîat. Rebbê Alem behsa wan dike. Bi vî şeklî hinek carna jî bi hinek wesfa, bi hinek sifata Rebbê Alemê son dixwe. Lê belê temamê sonda de jî Rebbê Alemê bala me dikişîne bal tiştekî muhîm ve ku Rebbê Alem ew ê ji me re behsa tiştekî bike. Malûm e îca qes em bêjine cewaba qesemê. Piştî wê Rebbê Alemê ji me re Behsa em bêjin tiştêkê muhîm dike, bala me dixwazî dixwaze ku bala me bikişîne bal tiştekê muhîm ve ji bo wê yekê son dixwe. Derheqê vê de Abdullahê kurê Abbas ji diya xwe Ummul Fadl rîwayet kiriye. Malûm e ev li gor rîwayete dibêjin Hezretî Abbas apê pêxemberê me aleyhîsselam kurekî wî hebûye. Navê wînakê Fedl e, kurê wînakê yekem. Dibê ji bo vê yekê ji Abbas re dibêjine Ebul Fedl, ji diya ji pîreka wî re diya Abdullahê kurê Abbas re jê re dibêjine Ummul Fedl. Ebul Fedl Ummul Fedl. Îdî ji Ummul Fedl hatiye rîwayet kirin yanî ji diya Abdullahê kurê Abbas. Dibê dibêjin ev Ummul Fedl dibêje, dibêje Îbn Abbas dibêje, dibêje rojekî ev Ummul Fedl ev sûrê ku em dest tefsîra wî bikin sûrê Murselat dibê dihisînek yek dixwîne dibê min dît ku diya min giriya, zehf giriya. Min got, Dayê min got çima tu giriyayî dema te ev sûrê han te guhdar kir? Dibê wela min tiştek hate bîra min ez giriyan. Dibê çi bû dayê te tiştê got te giriyan? Dibêje sûrê got dawî min ji pêxember bihîst ev bû. Rojekî me li mêja mexrebê dikir em piştî pişt pêxember aleyhisselam me li mêj dikir. Pêxember yanî cara dawî ku min dît ku pêxember Quran xwend ev sûre bû. Îdî ev sûre dema ku tê xwendin pêxember aleyhisselam tê bîra min. Li mêja mexrebê bû ev sûre han ji me re xwend. Ew hate bîra min ez ji bo wê ez gidiyam. Cara dawî ku me li pey pêxember me li mêj kir ev bû. Êdî ev tê bîra min ez ji ber vê digirîm. Malûm e ev jî yanî em fêm dikin ku yanî pîreka jî li pişt pêxember aleyhisselam li mêj kiriye. Malûm e di kitêbê me yî fiqhê de jî derbas dibe. Dibê malûm eger cî tune be li mizgefta sefa ewil zilam in, piştî wan zarok in, piştî wan jî pîrek in. Malûm e dema ku li mêj xilas dibe Ew ê zilam bisekinin heta ku pîrek derketin peyre ew ê zilam derkevin. Bi vî şekilê malûm e piştî ku zilam ketine pişt sefa pişt mela de pîrek li pişt wan e pîrek tên mêja xwe dikin derdikevin ji xwe zilam wan e jî nabîn. Lê belê malûm e îro wî zemanî em bêjin cî tune bû. Lê belê îro elhamdulillah mizgeftê me ferene û ciyê pîreka cihê ye û ciyê zilama cihê ye. Bi vî şekilî ew nekê Ne hewce ye yanî ku vî şeklî bikin. Ama eger hewceyîk hebe, pêdivîk hebe, vî şeklî kare karin mela em bêjin li pişt wanakê pîrek mêj bikin. Di vê de jî em fêhm dikin ku pêxemberê me aleyhissalatu vesselam pîreka jî li pişt wênakê li mêj kiriye. Dîsa di vî stûrêhan de tiştekî balkêş em dibînin ku yanî pêxemberê me aleyhisselam Di li mêja mexrebê de sûreyê Murselat xwendiye. Malûm e sûreyê Murselat pelek û nîv e. Yanî ew qas sûrekî dirêj pêxemberê me aleyhisselam xwendiye. Yanî eger ku însanek bêje wela sûreyê Murselat ez ê bixwim mêja mexrebê de wext hebê însan ne em bêjin pîr yan jî em bêjin nexweş li pişt însana tune bin însan kare vî şeklî jî em bêjin sûrekî wiha dirêj jî bixwîne. Yanî sunneta pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam de ev tiştê hanekê jî heye. Îdî ev sûrê ku em ê tefsîra wî bikin gelê guhdar nehêja û temaşevan nehêja behsa van tiştê han dike. Înşallah vê heftiya pêşiya me ji ber ku wextê me nema înşallah em ê dest bi tefsîra sûrê Murselat bikin. Gelê temaşevan nehêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke dê em bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.